Tu jî Yani mumkîn e, mumkîn e tu bê sizme kirine, yani dizî derbas bûne. Birayê min tu welatekî îdare dikî. Tu dibêjî ez kanton im, tu dibêjî ez hikûmet im, wezîrê te hene, perê te hene, ew qas şervanê te hene, ew qas şehîdê te hene, artêşeke te heye. Tu bibêjî ev sizme ye, derbasbûn û ketine hindir û hema di 300 kes jî ji xwe re şehîd kirin û derbas bûn. Meqûl e wisa bi hetî derbas bûn ev mesele. Kobanê ev di carin wê êşê dibîne. Kes weke wa insana ber ber wa bûyera nakeve. Kesê got. Okey, îhtîmal e min xwest ez bizanim. Îhtîmal e yanî tedbîra wê yekê heye ji bo ku li cihê din çênebin. Ez nizanim. Yanî ya ne di rêveberiyê de me. Ez nizanim bi rastî. Ev na bêhtir kesê îro desthilat in. Desthilata de facto ya ku îro heye li Kurdistana Sûriye. Ew pêwîst e li ser vê bûyera Kobanê êdî tedbîrê xwe yê ewlekarî, siyaseta xwe yê ewlekariyê, stratejiyê xwe yê ewlekariyê hemû ber çava re derbas bikin û êdî ji nû ve meyzênin ka çi pêwîst e, çi ne pêwîst e. Yanî ev na rastiyeke li ber çavê me ye. Mumkin e li her deverî bibe. Ew tiştê ku DAIŞ kirî û ew tiştê mumkin e bike. Ne bi tiştê ku niha kirî. Ev na belkî ne li bîra me bû. Belkî tişt nedî jî ne li bîra me ne. Pêwîst e em rûnin, em ser va tişta biaxivin. Çima?